Li bajarê Qamişlo hevgirtina jinên Kurd li Sûriyê ahengek bi helkefta hatina sersala nû ya 2022 an dar xist. Di ahengê de çalakvan û karmendên di rêxistinên civaka sivîl de jî beşdar bûn. Her wiha gelek çalakî hatin pêşkêşkirin, Koma Narîn a Huner û Folklora Kurdî jî li Qamişlo beşdarêka wê ya berçav hebû ku ew aheng pê dewlemend bû. Derbarê vê ahengê jî Zeyneb Zekî, endama Desteya Birêvebir a Hevgirtina Jinên Kurd li Sûriyê di hevdîtineke taybet de ji bo Rêbaz News behsa armanca li derxistina vê ahengê dike. Ewa jinê ew kêf û xweşî kir dilê van pirekê me ev yanî zarê wan weledê wan nişin li derketin ji derve dilî ne li vê dekênin em xweşî dixin dilê wan dên bala xwe hepî û kêfçî li bera bibe sibor li serê sersala hanê û wan pîreka va daye ev ê kurdî ev ji wan re van heftan çê dikin. Saeta.